Beriya demeke Kurd şandeyeke Ewropî û Brîtanî serdana Herêma Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyê kir. Endama Meclisa Şaredariya Parîsê Genevieve Garrigos ku yek ji parêzvanên mafên mirovan ên naskirî li Fransayê, girîngiya modela Rojava ango Rêveberiya Xweser ya ji bo piştgiriya Sûriyê û ji bo paşeroja Sûriyê nirxand. Genevieve Garrigos got ku hêzên parastina hiqûqa navneteweyî berpirsyar in ku wekî çawa deverên din diparêzin, gerek Rojava jî li hemberî êrîşan biparêzin. Genevieve Garrigos ragihand ku wan bi fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî, rayedarên YPJ û YPG û hevşaredarên Kobanê jî di nav de bi gelek kesan re hevdîtin pêk anîne. Genevieve Garrigos got ku wan serdana bendava Tişrînê, koçberên Efrîn û Şehbayê jî kirine. Endama Meclisa Şaredariya Parîsê dibêje ku Rêveberiya Xweser hewl dide modela demokratîkbûyînê û pergala konfederal a demokratîk ku jin navenda wê ye bixe pratîkê û wê biparêze. Genevieve Garrigos êrîşên dewleta Tirk ên li ser Rojava û bêdengiya civaka navneteweyî ya li hemberî gefan rexne kir û got ku hêzên parastina hiqûqa navneteweyî berpirsyar in wekî li deverên din Rojava jî li hemberî êrîşan biparêzin.